avakirna bloka yan ji guhurîna xîveta bo bloka biryara wê derketiye. Lê pênga pênga fan pê rahatîne. Pênga va yekê wergirtina nava ye. Cerî kî ji xelkê kem pê îraziye ku xîveta xwe bikte blok. Taban avakirna xîvetê jî tekalîfê tu yê Hemûdê Stoyê Xwedanê xîvetê ve bin. Ev çende jî bûye dilgiraniyek bo xelkê ma. Ji ber ku xelkê me astê wanê jiyanê nelwî astê pêdiviya ku xîvetekê ava kir. Herçende bo kempa şariya jî xîvet çareseriya mişkilê me hemû nakir. Çengû kempa şariya destşûyê wê gelek dûr in, her malekê destşû tu yê nehat neçêkirin. Yan jî vê destşûyê wan jî gelbê neçêkirin, yan jî istîfade wisa ji wê wan bloka neyê te kirin. Tinê yek istîfade ye, ew jî ku dêj agirekê êne parastir, lê me dîtinê xanî jî şewitin, ne tinê xîvet. Çareseriya ya vî mewzûî dirêjkirina destiyê herîkariyê bo vî xelkî ku herîkar bin gel de ku bi şêweyekî î guncayî ev bloka bêne dirust kirin. Her dîsanî maye cîvecêkirina vê planê qita qita her kert kert dê em dest pêkin. Ji ber ku hanûçûn dê navbera xîveta te dê zehmet kevin. Xasan eger xwedê neket agir berbûne çêbû xelkê blok te kirine rê de hingî dê mişkilê mezin bo me çêkin. Lew me jî me wisa plan kiriye ku li gorê wan rênmeye ku DMCR rê derketî lijna hindisî ku ew bloka wisa bêne çêkirin ku em bêyî ku jiyana xelkê nav kempê de em tê gotin. Di kempa me de me qeydîn blokiyê konkrîtî me yê tên. Li ser wî konkrîtî ew bloka dê ne ava kirin. Bi bilindiya 2 metre heta 2 metre nîve. Serê wê jî dêne sandwich kanal. Li gorê wî standardê ku lijna hindisî destnîşan kirî. Tekalîfê her çêkirina her xîvetekî jî nêzîka 10 heta 12 reqa tê çûnê tu wêne. Ekîd ev jî bergiraniyeke darayî bo xelkê me. Xwedê tiştek em bêze ji wan re bêjim, rastî jî avakirina bloka ne tehilla ev reîsiyekem bloka ava bikin. Ji ber heke niha kem venegerine cih warê xwe gelekî bi zehmet e. Adî tirê avakirina bloka tiştekî muaqqata, yanî navêjme te serî sedeke hane avakirin hewa xelkê ji agira xelas bûye, xelkê ji van siraetê siyasî serşingarê xelas bûye. Medvî ji daleke wê bloka ava kin, medî hellek cidirî dîbana xelkê me nav tempada vegeravana Şingalê ser cû warê xwe tawîdek davana wan li wê derê em nû amanek davanê tê tawîdatê de van naciata davanê tê li em ew durûfê xelkê êzdî gelekî bi zehmet e. Xwedê ez bêjim te werê Şingal gelekî nê amin e li em ew her royekî li wê derê dixetifînin, yekî li derekê redbijin, yekî yani her ro şekilde halkı mı edbe dahiya van siraat siyasi menteqede. Fa madri blok hani bana blok dani bana halkı marra manazamata misada wan kirbal yani hu seri dehjin karim blok aşvar edine. Haka ani ji la lazim be harika kampa idara kampi harikar bet galwanda da ku zutur aw karavan ishbar be garme uzistane fa khalas kandan aw bin nylon akidena او نایلون جی خلال سه تانی دا اگر بربت خلاص سه تانی دا چه خیبتش بینی شودی حقا کربانه بلوک حقا کربانه چین کو بینی همه اشبی جاوی خلاص کربانه اشبی آگرو او او حقا گوتوانه هر ندره که ریک دابانه برما ما زانی به همه آمی های ام همویل رادی نه شتیب راستیا خودی حقی او ما چې تر ځان لی بس ما هر سوال یې مات بیا چې دی ام بی جن خو دی وکاله کا خو دی ګن هم شنو وې درې ام نه ما نه ام جبر به شن نه وی با ګکو ای دی ای دی لی دنه زرب اګه دې ما ای صافی با نو کو ګو تا ما چې نه خو دی میچ عارف خو دی اګه پیر مرګ او قوت شو با وی راس پانه متاب حیوان او وان خپل ما تر واخدان نو هغه خوځی تشتګ نه دا باندې ما تعوین نه دا باندې ما بس هم چوبانه او امدا منه